Dijmin kiye Qarasu, rêveberê PKK Mustafa Qarasu beşdarî bernameyekî Medya Xeber TV'yê bû hin nirxandin kirin. Bi rastî pir caran mirov difikire gelo pêwîst dike ku bersiva Qarasu were dayîn anna. Lêbelê ji ber 2 sedeman em mecbûr dimînin ku bersiva wî bidin. PKK bi berdewamî rastiyên dîroka heyî berêva jî dike. Mixabin qasî ku mirov bersiva wan kesan nede, ew bêtir bêar dibin. Rastiyan bêtir bereva jî dikin. Heke em bersiv neden, gelek kes hene ji derewên wan bawar dikin. Ji ber vê sedemê di vê welatperêz û rewşenbîrên Kurd bersiva her rêzikekî wan derewên PKK bidin. PKK we dizane ku di Kurdistanê de kes dîrok zan nîne. Xeynî wan kesek dîrokê nizane. Hemû zanûs û zanyariyan di bin serweriya xwe da dibînin. Loma jî her tim rastiyan bereva jî dikin. Gava ku bersiv nayê dayîn, ew dibêjin em kî derê bixwazin, em ê hespê xwe bajûn wê derê. Mînak, Mustafa Qarasu kesekê ku nikare rast û çepê xweş hevderxe. Ew tena serê xwe nikare taseke avê jî vexwe. Lê dema ku ew diçe ser ekrana TV'yê, ew wisa xwe dide xuyakirin ku yê wî nas neke, dê bibêje Qarasûyê gêjik ew çiyayên biçûk ava kirine. Ew qasbozbilind û bêar diaxive. Kerba Qarasu ya li dijî pedekê di rastiyê de kerba dijî xeta Kurdistanî ye. Mustafa Qarasu di vê axaftina xwe ya dawiyê de foksa xwe xiste ser pedekê. Di rastiyê de dijmanatiya xwe ya li dijî xeta azadîxwaz serbixwe û netewiya Kurdan di bin navê pedekê de eşkere kir. Dijminatiya PKK ya li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê di rastî de dijminatiya xeta xwe bi rêvebirina gelê Kurd e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo Kurdan hêvî û pêşengekî jiyana azad û serbixwe ye. Rexmê hinkê masî û zehmetiyên ku hene, hikûmeta Herêma Kurdistanê ku nasnameya Kurdî vejand. Li gorî hiqûqa navneteweyî di 2005 de bi fermî hat qebûl kirin. PKK xurtkirina vê xeta netewî ji bo xwe sedemê biçûkbûnê dibîne. Ji ber vê sedemê jî ew jî wekî hemî dagirkeran hebûna hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî gev ji bo xwe dibîne û di baskê dagirkeran da cî digire. Qarasu û rêveberên PKK'yên din ji bo vê dijminatiya xwe her sal perdeyekê nû çê dikin. Mînak, dubare dibêjin, pêşmerge ev 2 salin bi dewleta Tirk ra medûrpêş dike û vê derewê wekî sedema aloziyê vedihûne. Lêbelê ev 16 salin ku statûya hikûmeta Herêma Kurdistanê di nava sîstema Iraqê de bi fermî hatiye naskirin. PKK ev 16 salin asayişa hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî asayişa pedekê binav dike. PKK bi teybe serokê wê Mustafa Qarasu di bin her şert û mercî de dijminatiya ala Kurdistanê dike. Mustafa Qarasu ji ala Tirkan ala Xarkûrkê Lêlkan Xantûr û her wiha hatin hildan aciz nabe. Lê ew li Qendîlê behdînan û deverên din dalaqandina alaya Kurdistanê wekî êrişek li dijî xeta PKK dibîne û har dibe. Bilindkirina ala Tirkan wekî demokratîkbûna Tirkiye û biratiya gelan dibîne. Çima Qarasu bi ala Kurdistanê cinîqî dibe. Çima hûn ji ala Tirkiye aciz nabin, lê çima ala Kurdistanê we ew qas aciz dike. Gelo Qarasu dikarî bi tiliya bi hejmêre kal Kurdistanê çend dewletên dagirker hene. Bêlo me, lê Qarasu nikarî bû kelecana xwe kêm bike û hewl da ku kurdayetî fêrî pedekê bike. Qarasu hinekî din zêde gavê kir û got ku ji bo li çend bajaran serwer bin çênabe hemû Kurdistanê were qurban kirin. Ger Qarasu bixwaze li ser siyaseta Kurdistanê nêrînekê bide, pêwîst e ew bi tiliyên xwe bi hejmêre kal Kurdistanê çend dagirker hene. Mînak ew ê bibêje yek İran, 2 Tirkiye, 3 Iraq, 4 Sûriye û beyra ew bi daxuyaniyekê bibêje ka ez çend ji wan dewletan wekî dagirker dibînim. PKK û Qarasu di hilbijartina dijminan de wekî Kurdan nafikirin. Yekem, ji bo Mustafa Qarasu İran ne dewletek dagirker e. Qarasu dibêje ku Kurdistan ji bo çend bajara naê qurbanî kirin. Lêbelê ew partiya wî ji bo berjewendiyên xwe an ku ji bo ewlekariya 2-3 rêveberên xwe hatin û çûyîna Ewropa û her wiha ji sala 1980 ve wan îradaya gelê Rojhilatê Kurdistanê ji bo berjewendiyê partiya xwe îpotek kiriye û nahêle ku ew pêngavekî jî bavêjin. Dewleta Îranê di serdema xwe ya herî dijwar da dijî. Di warê aborî de zehmetiyên mezin hene.
دولتا ایران جی هندور و به تقینیک مزن را روبرویه. لی پکک لگوری پیمانا به ایران را ناهی لگل لی روشلات کردستان خو بلبینه. او جبلی خو ناهی لکو پارتیک تنه یا روشلات کردستان نزیکی سینوران ببه. او دوشان خدا یک گوتن لدیجی دولتا ایران ناکن. پجا قوباسکیوی لشکری یره که ده دربار ایران دا داخویانین وحا ددن. کو مروف ده فکرین که او پارتیک فرمیا ایرانی نه. او لإيران تنه پرزگری که دموکراتیک بونه یم بچوک هنه. PKK ne ji bo sê an pênc bajaran lê ji bo jiyana yek du rêveberên xwe wekî Cemîl Bayîq û Ekî Bawî, Mustafa Karasu li seranserî Rojhilatê Kurdistanê bûne pasewanên Îranê û sînorê wan diparêze. Tu kesgerîla dorpêç nake, ya rastîn hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye dorpêçkirin. Yek ji tiliyên di destê Karasu da mayî a duyemîn jî Îraq e. Ew heman tiştî rasterast bi dewleta Îraqê û Heşda Şe'bî ra dike. PKK li gel Îraqê û Heşda Şe'bî Herêma Kurdistanê dorpêç dike. Divê kesên berpisyar derkevin û ji vî gerî ra bibêjin ku yên dorpêçkirî ne gerîlan e, yên hatî dorpêçkirin Hewlêr e, Pêşmerge û Herêma Kurdistanê ye. PKK li Şingalê xiyanet li hikûmeta Herêma Kurdistanê kir û ji bo meaşekî bû hewkarê Heşda Şe'bî. PKK tenê ji bo berjewendiyên xwe yên partiyê xebatê dike ku Şingalê bi Îraqê ve girê bide. Ji vê mezantir xiyanet tune. Bi salan PKK hêzên pêşmerge li ber deriyê wargeha Mexmûr qebûl nekirin. Lê ew çûn polîsê Îraqê anûn û li ber deriyê kampa Mexmûr qereqolek ji bo wayên ava kir. Karasu dibêje ger pêşmerge were çemçû dê şer çêbe. Çima Karasu di jiyana xwe de tu çiyayekî Kurdistanê derbas nekiriye. Ma ne diviya te gotibaye ger Heşda Şe'bî were Şingalê em ê qiyametê rakin. Şûna ku tu bêjî em ê li çemçû şerrê pêşmerge bikin. Kurdistanî bûyîn ev e. Kurdistanî bûyîn ev e ku mirov bikare ji dagirkerî ra bibêje tu dagirkerî. Partiya we bi fermî û eşkere ciwanên Kurd cil û bergên dijminê Kurdistanê Heşda Şe'bî li xwe kir û Îraqê wekî dost û Îranê jî wekî heval dibîne. PKK ji sala 2013 ve destên xwe mis dide û li bendê ye ku ger Herêma Kurdistanê bikeve dê parçeyek jê bigehîme jî. Lê hûn ê bi wê xeyalê bimirin. Tiliya siyemîn ya Karasu Sûriye ye. PKK bi rastî jî ji Sûriye ra nabêje kolonyalîst. Ji ber PKK di bin sîwana Hafız el-Esad de mezin bûye. Heman dem jî ber dostaniya Îranê jî Beşer Esad wekî hevrê dibîne. Tiştê ecêb ew e ku Cemîl Bayîq yekem kes bû ku digot pêwîst e YPG petrolê nefiroşe û dijî derdiket. Ango PKK ji Sûriye re jî dost e ne dijmin e. Li Tirkiye PKK bi kê re dijminatiyê dike? Ew çar kolonyalîstên Karasu bi tiliyên xwe hejmartî sê ji wan anku Îraq, Îran û Sûrî mil bi milê PKK ne. Ew ne kolonyalîstin. Lê gelo ji bo Karasu kî kolonyalîst e? Li gorî Karasu Türkiye jî ne kolonyalîst e. Karasu du axaftina xwe da dibêje niha gelê Kurd û gelên Tirkiye di tekoşîna Tirkiyeya demokrasiyê da bûne yek. Lê em dipirsin heke ew Karasu dibêje rast be wê demê pirsgirêka Kurdan li Tirkiye tenê hilbijartin û tekoşîna demokratîk e. We çaxê hûn çima behsa şerê çekdarî û fedayetiyê dikin. Gelo dewlet û gelê Tirk bi kîjan rasiya komkujiya Kurd qebûl kiriye ku hûn berê gelê Kurd didin Tirkan ku wan di nava Tirkiye bûnê da bihêlin. Bi rastî Karasu di tevahiya axaftina xwe da ji CHP ra peyam dişîne û dibêje ku bi hev re em dikarin vê hikûmetê hilweşînin. Diyar dibe ku di nêrîna Karasu da dewleta Tirkiye jî ne dagirkere. Tenê kêşeyên partiyê desthilatdar e. Anku kêşe ne dîrokî û ne tevî ye. Kêşe hilbijartin û îdara demkî ye. Di destê Karasu da çi tilîk neman. Anku Îraq dostê PKK ye. İran dostê PKK ye, Sûrî dostê PKK ye. Baş e gelo Karasu kî dijminê me ye? Esasen tu dijminê PKK tune. PKK bi tevahî dagirkeran re di nav peywendiyan de ye. Ew peywendî jî ne li ser esasê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Heger wisa be em ê çepika lêdin. Lê belê ew peywendî li ser berjewandiya hizb û li ser jiyana rêveberên PKK ye. Esasen tu dijminê PKK tune.
PKK tenê ji ber zîndîgirtina alîgir û kadroyên xwe daîmî xeyalî dijmin û xeyalî hêvî çêdike. PKK dibêje NATO û dewletên Yêkirtiya Amerîkayê û İsraîl û Yêkirtiya Ewropa hêzên herêmî herkes êrişî me dike û dixwaze me tune bike. Helbet heger ev hêz tune bane, PKK yek roj jî nedikarî li ser lingê xwe bimîne. Heger dewletên Yekbûna Amerîkayê nebe, li rojava nedikarî bimîne. Heger İsraîl wek Hamas şek dijî PKK bikar bîne, PKK wê di sê roja da tune be. Yêkîtiya Ewropayê yek roj karê PKK aslan nekiriye. Li navenda Yêkîtiya Ewropayê Belçîqa nûnertiyên PKK bi navên cuda hene. Zaten PKK İran, Türkiye, Iraq û Sûriye dijminê xwe nabîne. Tenê dixwaze wan demokratîk bike. Baş e ev çek, ev kuştin, ev tufane ji bo çi ye? Rastî em ji Karasu dipirsin. Dijminê we kî ye?